Ez li benda te bûm. Şevên dirêj, rojên êşbar, biharê har, havînê tamsar, salên dijwar. Ez li benda te bûm. Tu bi xêr hatî. Çend şer, çend tofan qewimîn li ser vî xakê. Çend qral, çend melik ji textê xwe ketin, çend mirov canê xwe bûn, çend zarok ji dayikê bûn, ez li benda te bûm. Çend evîn, çend xiyanet, çend cejin, çend hilbirîn, çend govend, çend veqetandin, çend hevgîştin pêk hatin. Ez li benda te bûm. Tatê pirê kemûkê hê nehatibû danîn, çerçî hê nefetisîbû. 12 lawê bat hê ji dayik nebûbû, hê mîr bi hespê kumeyt daneketibû deşta Xezaliyê. Ez li benda te bûm. Hê ne berê siwarên xaçperesta, hê ne sewa oldaran. Hêne edaleta kurê Xetîb, hêne siya Sûrê, Serdar Xalid daneketibû ser welatê min meya Farqînê. Ez li benda te bûm. Hê li heft taxê bahandê aramî olan dida, hê şîn neketibû riyê kal û pîra, hê çavê jina bi girî nehatibû şûştin, hê ji ber mirina ciwan, Bûkan xêliya reş girê nedabûn, hê ewrê reş daneketibû ser lîstikê zarokan. Ez li benda te bûm. Hê li qadên şer cendekê leşkeran nediriziyan, hê Zerdeşt daneketibû şopa lêgerînê, hê ji heft peyamnêran re peyam ji ezmana hê nehatibû. Ez li benda te bûm. Hê min nezanî tu kî, hê min te nenasîbû, hê min te nedîtibû, wek hezar sal ez te nas bikim. Bi hesret li benda te bûm. Wek bi têgihîştina te rihê min azad bibe, evîna min, aramiya mezin, şevbara min. Ez li benda te bûm. Tu bi xêr hatî.